Bismillahirrahmanirrahim. Serokati Rojekî ji İskenderê Rûmî re tê gotin di pêşiya te de Ze'f padîşa qesta fetha Meşrîq û Meğribî kirin. Leşker û hêza wan jiya te zeftir bûn, lê dîsa jî ji wan re fetih muyesser nebû. Rêveberiya van welatan zebt nekirin. Gelo te bi çi awayî roj ava û roj hilat zebt kir xist bin emrê xwe. İskenderê Romê wisa cewab da. Bi alîkariya Xwedê wextê bajar diketin bin emrê rêveberiya min qet tehde nedda xelkê bajêr. Zilim li wan nedkir û di heqê serokên wanên berê de gotinên nexweş nedgot. Gel ji ber vê yekê min dipejirand, di rêveberiyê de astengî dernedxist. Erê, gel evîndarê qenciyê ye. Wextê serok muamela xweşik bi xelkê xwe re bikin, dê rêveberiya wan bê astengî bidome. Welatên derdorê jî ê bixwazin ji zilma serokên xwe yên zalim xilas bin û bikevin bin emrê serokê adil. Serokê ku bixwaze serokatiya xwe bidomîne, li dinyayê û li axîretê qedir bilind be, divê di nav xelkê de yek, bi edaletî hukm bike. Dido, bi ilm û hikmet rêveberî bike. Sê, dibistan û zanîngehên bi keyfiyet veke. 4. Bi nanê kesî nelîze. 5. Ji gelê xwe re hez bike. 6. Bi rehm û dilovanî muamele bike. 7. Mirovên di nav xelkê de zilim dikin bide cezakirin. 8. Derdora xwe ji mirovên neqenc, bê rehm û menfaetperest paqij bike. Ne, mirovên zana û dilpak bixe şêwirmendên xwe. De, ne ji bo meznahiyê, ji bo xizmeta gel serokatî bike. 11. Her daîm li feqîr û belengazan miqatebe û dilê wan xweş bike. 12. Xwe û derdora xwe ji debdebê û îsrafê biparêze. 13. Zirar nede dewletên derdora xwe û qencî bi wan re bike. 14. Tiştên ji xwe re û ji gelê xwe re dixwaze, ji bo xelkên din jî bixwaze.